Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Roj Baş Kurdistan em li pêşberî we ne. Wekî destpêkê ji bona tevahiya gelê xwe dibêjin Roj Baş bi hêviya rojên pir xweş di nav de kêliyên pir serkeftî, kêliyên dewlemend, kêliyên ku tê de dilşadî û kêfxweşî her û her di nava jiyana we de hebe. Di riya xeleka xwe ya îro ji bernameya Roj Baş Kurdistan balê dikişînin li ser du mijarên pir giring. Yekemîn mijara me girêdayî lidarxistina heftemîn konferansê Yekîtiya Ragihandina Azad ku di nav vê heftiya hanê de hate lidarxistin. Taybet em vî konferansê hanê bêtir nas dikin di nava wê de çi hate qewimandin, çi kêlî hatin jiyankirin, çi biryar hatine stendin û bêguman dema ku konferansekî bi vê rêbazî û beşdarbûna hejmarekî pir baş ji rojnamevanan li ser xaka Rojavayê Kurdistanê tê lidarxistin, cihê kêfxweşî, şehnazî her wiha pîroziyê ye. Mijara me yê duyemîn jî mijarekî tenduristî ye. Diriya xeleka xwe de pêre pêre ji wer din naskirin vê mijara me jî çi ye. Lê wekî destpêk mêvanê xwe yê mijara yekemîn nas dikin. Mijara xwe gav bi gav, kêlî bi kêlî hemû tefasîl û hûrguliyê wê ji mêvanê xwe nas dikin. Ji xwe mêvana me yê destpêkê Evîn Îbrahîm, Hevseroka Yekîtiya Ragihana Azad ya nû ye. Ji bo te dibêjim roj baş û destpêkê ji bêguman pîroz be. Gelek spas roj baş ji bo we ji bo hemû temaşevanan. Gelekî spas. Mêvanê me yê duyemîn jî rojnamevan Ehmed Hîmo ye. Lê taybet tu serokê Komîteya Şêwermendî û Parastina ji Metirsiya ye. Ji bo te jî dibêjim roj baş. Roj baş ji bo hemû temaşevanên hêja. Gelekî spas. Hûn çawa rewşa we çi ye? Sax bî spas. Çawa? Gelekî spas. Bêguman destpêkê taybet ku wekî rojnamevan in li darxistina heftemîn konferans li we pîroz dikin. Min jî pîroz dikin. Li xwe jî pîroz dikin û li her rojnamevanekî pîroz dikin. Evîn ji bona li darxistina heftemîn Konferansê Yekîtiya Ragihandina Azad ku heft gav di avakirina xwe ji roja yekemîn û heta îsal avêtiye. Gava heftemîn beriya çend roja li bajarê Qamişlo li navenda Mihemed Şêxo hate lidarxistin. Destpêkê ji bona lidarxistina heftemîn konferans tu çi dibêje? Konferansekî çawa bû, bi çi rê û resmî hate lidarxistin, bi çi armanc, her wiha pêre pêre jî mînak bi çi sloganê hate lidarxistin? Belê gelek spas ji bo we ev derfet da me em hinekî behsa Kongrê Heftemîn yê Yekîtiya Ragihandina Azad bikin. Ji xwe bêguman Kongrê Heftemîn yê Yekîtiya Ragihandina Azad wek we jî anî ziman destpêkê em li hemû rojnamevanan pîroz dikin. Her wiha bêguman bi vê boneyê em hemû şehîdên qada çapemeniya azad û şehîdên şoreşa Rojavayê Kurdistanê em bi bîr tînin. Ji ber gi ne bi saya wan şehîdan ba îro ev kongr nedihat lidarxistin. Rastî jî Kongrê Heftemîn yê Yekîtiya Ragihandina Azad di demekê pir gog Rojavayê Kurdistanê û Sûrî bi tevahî di nava rewşek hestiyar re derbas dibe. Bi taybetî eger em behsa Sûrî bikin, guhertinên gog di nava Sûriyê de hatin kirin, rûxandina rejîma Beis, hatina HTŞ'ê ser desthilatê û alozî û nakokiyê gog bi xwe re anîn. Di demekê wiha di dema ku em behsa kongrekî dikin ku tê de hejmarek mezin zêdetirî 150 delege û her wiha mêvanên ku ji dam û dezgehên Rêveberiya Xweser û malbatê şehîda û saziyên civaka sivîl di nav de beşdar bibin bêguman girîngiyek wênayî pir mezin heye. Yanî rastî jî ji destpêka avakirina Yekîtiya Ragihandina Azad û heta roja îro Yekîtiya Ragihandina Azad ji bo parastin û xwegihandina tevahiya rojnamevanan Kar û xebatekî pir mezin da meşandin. Em dizanin ku ji 2012 di dema Yekîtiya Ragihandina Azad hat avakirin. Dîsa jî avakirina yekîtiyê di nava aloziya ku gi Sûrî têr derbas dibû hat avakirin. Di demekê de ku rojnamevan rastî tundî û binpêkirin û rastî kuştinê dihatin, di wê demê de avakirina Yekîtiya Ragihandina Azad em nikarin ji Kongrê Heftemîn jî qut bikin. Rastî jî dîsa jî ana carek din ev dîrok xwe dubare dike. Dîsa di nava rewşekê de ku Sûrî tevahî di nava rewşek hestiyar re derbas dibe. Em dibînin îro komkujiyê ku di nava Sûriyê de çêdibin. Nakokiyên ku di navbera ol û bawerî û pêkhateyan de derdikeve di nav de kongrekî wiha bê lidarxistin bêguman encamê keda Şehîdan e û bêguman jî dîsa encamê berxwedaniya gelê Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Yanî rastî ji xwe Kongrê Heftemîn du car e amadekarî jêr hat kirin. Em dizanin di navbera Kongrê Şeşemîn û Heftemîn de sê sal derbas bûn. Demekê me amadekarî ji Kongrê Heftemîn re kir lê dîsa jî ji ber êrîşên ku dewleta Tirk bi awayekî dijwar Êrîşî tevahiya herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê kir. Ew kongir dîsa hat derengxistin. Carek din jî dîsa ji bo guhertinên ku di nava Sûriyê çêbû dîsa kongir hat derengxistin. Lê dîsa jî rastî lidarxistina kongreyê heftemîn di rewşek wiha de ku gi berxwedaniya li Bendava Tişrînê nehatiba kirin, şerê gelê şoreşgerî yê ku gi gelê herêmê rastî jî di Bendava Tişrînê û di nava tevahiya bajar û navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nîşan dan, bû sedema ku gi îro ev kongir hat lidarxistin. Rastî ne bi wê berxwedaniya ku gi hat kirin wê îro me nê negotaya ku gi wê em karibin kongrekî li dar bixin yan jî gelo wê rewşa Yekîtiya Ragihandina Azad ji xwe wê di çi rewşê jî de baya. Rastî di sê salên dawî de Yekîtiya Ragihandina Azad û tevahiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji xwe em dizanin em wek rojnamevan jî di nava rojeva de ne. Sê salên pir bi rojevên şerê ku li ser herêmê hatin kirin. Pir bi rojevên berxwedanî û şerê gelê şoreşgeriyê gelê herêmê bû. Di heman demê de guhertinên siyasî yê ku li Sûriyê hatin kirin û her wiha em dikarin bêjin ku di nava van sê sala de şerekî pir dijwar li ser qada çapemeniya azad jî hat kirin. Di nava van sê sala de ji xwe pênc hevkarê me yê rojnamevan şehîd bûn. Gelek hevkarê me yê rojnamevan birîndar bûn. Di rewşa dawî de gelek rojnamevan koçber bûn. Gelek rojnamevan rastî tehdîda hatin û heta qada çapemenî bi xwe rastî şerekî taybet jî hat. Yanî rastî jî di nava rewşek ku hat lidarxistina kongrê heftemîn û hatina rojnamevana gel hevdû û rastî jî di demekê de ku em dibînin aloziyek li Sûriyê heye, di heman demê de rojnamevanên ji hemû pêkhateyan tevlî kongrê heftemîn bibin û êdî gelek encamên giranbuha jî derkevin pêş. Giringiya kongrê heftemîn di vê de ye. Îro em dibînin ku di nava Sûriyê de rewşek bi çi awayî ye û heta rojnamevan rastî çi metirsiya tên, dibe ku Ana Heval Ehmed jî wê balê bikişîne ser vê mijarê. Di heman demê de rojnamevan li hevdu kom bibin û li ser pêşeroja Sûriyê û kar û xebatê ku bê kirin û biryarên ku bên derxistin, Nîqaşkirina di vê mijarê de bêguman giringiyek wênay pir taybet heyî. Ji bo vêna jî em dibêjin rastî Kongrê Heftemîn encamê keda şehîdan e, Kongrê Heftemîn encamê berxwedaniya gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye û di heman demê de encamê keda hemû rojnamevanên Gogil Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hene. Rastî jî kar û xebatekî pir baş dan meşandin. Taybet di rewşa dawî de li hemberî şerê taybet yê ku bi riya ragihandinê dihat kirin, dikarîbûn kar û xebatekî pir baş bikin. Eger îro em dibêjin Rojavayê Kurdistanê û şoreş û berxwedaniya gelê Rojavayê Kurdistanê ser asta cîhanê hatiyî naskirin, bêguman bi saya keda rojnamevana ye û bêguman di nava kongrê heftemîn de jî ji xwe ev biryar hat dayîn ku êdî rojnamevan hîna zêdetir xwe berpirsiyarî vê rewşa heyî bibînin. Ne tenê Rojavayê Kurdistanê ser asta Sûriya bi giştî karibin kar û xebat bikin, her wiha karibin dîsa carek din berpirsiyariya şoreşa Rojavayê Kurdistanê bigirin ser milê xwe heta ev şoreş bigihêje serkeftinê di nava kar û xebat de bin. Belê. Em tên cim te jî Ehmed. Em dixwazin destpêkê peşdariya te wekî rojnamevanekî. Peşdariya te çawa bû? Te li darxistina kongir mesela te çawa dît? Hemû hûrgulî û tefasîlê ku di nava kongirê de hatin jiyankirin ji saeta destpêkê û heta nêqedandina wê, tu wekî rojnamevanekî tu çawa dinirxînî, teqîmekî çawa ji bona heftemîn kongir dide pêşkêşkirin? Yanî bêguman ji karekî rêxistinî yê Yekîtiya Ragihandina Azad hat meşandin. Ew bi xwe gerek her du sala ev kongir bê li dar xistin lê gorî komîtê dayî diyar kirin. Hinek rewşa gi Sûriyê têr derbas dibû nedibû musaed gi kongir dema xwe dibê li dar xistin. Piştî sê sala giring bû gijnûvrê rewşa rêxistinî ya Yekîtiya Ragihandina Azad di ber çavare bê derbaskirin ji endamê wê nê meclisê bigir, ji hevserokatiya wê bigir, ji hundirê ji rêziknama Gi ser esasê wê Yekîtiya Ragihandina Azad Kongreyê xwe yê şeşemîn de kar û xebatê xwe birêv dibir. Giring bû gibê lidarxistin. Nexasim jî piştî ketina sîstema Be'es wek heval hevîn da diyarkirin pêwîst bû hin serrastkirinên li gorî rêzik di hundirê rêziknamê de bê çêkirin. Êdî ev saziyekî ji bo rojnamevanê Sûrî bi giştî liv û tevgerekê dike kar û xebatekî di meşandin. Bala xwe bidêne ger 2012 dihat avakirin wê demê Belkî pêwîstî pê hebûne navendên belavkirina agahiya hebû ji ber gi şoreş bû jî her sazî neh dihatin avakirin. Yekîtiya Ragihandina Azad wek bersiva va saziya. Bû agahî ji bo rojnamevana peyda kirin. Heya demekê derbas bû. Îdî karîbû rojnamevana di bin siya xwe de biparêze û ji bo wana kar û xebatekî bide meşandin û wana bi rêxistin bike. Çawaniya girtina dest mijara piştî em bêjin bi rizgarkirina gelek herêmên dîtir li Bakur Rojhilatê Sûrî berfiretir êdî wek sîwana rojnamevanên Bakur Rojhilatê Sûrî kar û xebatê xwe din meşandin bêhtir bi rêxistinkirina rojnamevan û parastina mafê wa bû derfet dayîna gi nerîna azad ji Bakur Rojhilatê Sûrî derbikeve ji bo raya giştî. Niha Sûrî êdî bi temametî em bêjin sîstema Be'es hatiye rizgarkirin lê beramberî wê na em bêjin desthilata gi îro heye ya heçê yanî kar û xebatekî zêdetir girantir li ser milê ragihandina azad di avakirin. Ji ber vê yekê jî em binerin xalên gi di rêziknama wê de hatin nîqaşkirin, ji nû vir di ber çavar hatin derbaskirin. Hinek têbîniyên gi ji rojnamevana derketin ser wê rêziknamê dide diyarkirin bê çiqesî rojnamevan xwedî li vê saziya xwe derdikevin û dixwazin gavin berfiretir ji dema gi hatiye avakirin bêhtir bê avêtin. Wekî ditir di hilbijartin yanî pêşin pêşinyarkirina endama hundirê meclisê kî ciyê xwe bigire kî ciyê xwe negire têbiniyên gil ser endama hene hilbijartina wa endama heta gihîşt asta hilbijartina hevserokatiyê yanî sê kes dor dihatin pêşinyarkirin ji bo wana hilbijartin hat meşandin du kes jê hatin bûn wek hevserokê Yekîtiya Ragihandina Azad ev di diyarkirin ki ev rojnamevan dixwazin ji nû vire vê saziya xwe bigirin dest û ji bo li gorî Sûriyê bi tevahî kar û xebatekî bidin meşandin. Bêguman me giringiyekî bi vî rengî di hundirê vê kongirê de dî ge her rojnamevan dixwaze ji cem xwe ve gavekî di hundirê yekîtiya xwe yê ragihandina azad de bavêje. Karibe ji bo qonaxa ginha Rojnamevan têr derbas dibin, Sûrî, civaka Sûrî bi giştî têr derbas dibe, bibin bersiv. Kongirekî bi vî rengî birêve çû, yanî bêjin ji sibehê ve heya danê mixribê wilo berdewam kir. Ev hemû di nava xwe de nîqaş hebûn, hemû di nava xwe de dan û stendin hebûn, hin mijarên em bêjin gerek bê serrastkirin bi komîtê re, bi dîwanê re nîqaşê ser wan hat kirin bi rengekî berfireh bû. Meriv kare vêna erênî binirxîne. Dema pêş de li gorî plansaziya li pêşiya Yekîtiya Ragihandina Azad kar û xebatekî pir fireh û meztir jî tê xwestin. Em jî di nav de wek em bêjin rêveberê komîteyekê bêguman em vî barî dizanin bê çi qeysî giran û hewldanê me wê ji bo wêna hebin. Lê taybet ji bo wê kongira gihat lidarxistin demekî pir giring debû lidarxistina wê. Nerînên pêşinyar, nîqaşên ku di nava kongreyê de derketin xwedî wateyekî pir mezin e. Bêguman pêşerojê dijî wê bandora xwe li rewşa rojnamevana di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî de di Sûriyê bi giştî de wê bike. Nexasim kesên ji derve, rojnamevanên ji derve Bakur Rojhilatê Sûriyê em bêjin ji herêmên ditir, ji parêzgehên ditir yê Sûrî çavê wa ne tenê rojnamevan heta gelê dervê herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî jî çavê wa li sîstema gilvê derê bi rê ve diçe. Li derxistina vê kongrî û ew nîqaşên derkete rêziknama ginham gihîştênê meclisa gihat avakirin ev wê piçekî ditir çavê rojnamevanên dervê herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî veke ge ev saziyekî bi çi rengî ye ev sazî kari ji bo wana çi bike wê çawa karibin ew jî tevlî nava vê saziyê bibin. Ji ber vê yekê jî baweriya min de giring bû di vê demê de hat lidarxistin pêşniyar nîqaş yan jî Encamên di kongre pê derket di cihê xwe de bû pir giring mero erênî kare bibîne. Belê. Evîn niha em dibînin yanî sal bi sal dema ku kongre tê li darxistin guhertin tê de heye. Lê li gor te meselen îsal guhertin çawa çêbû? Taybet mesela me rûyên nû ji rojnamevanan di nava meclîsê de dîtin. Di kesên nû bûne hevserok, di kesên bi armanc nîn û bi hêzekî nû, bi moralekî nû bûne hevserok dikarin di riya va armanc û moralê li gel xwe Navendekî wisa yan jî yekîtiyekî wisa bi rê ve bibin ta ku bikaribin di nava pêşeroja me de xwedî bandoriyekî pir baş bin di alî parastin û mafê rojnamevanan û karê rojnamevanan bi rengekî giştî. Lê pirsa min di wir de ye guhertin çawa çêbûn? Çi qoyse rûyên nû niha em li ser maseyê dibînin ku hejmarekî baş ji rojnamevanan hatin hilbijartin, dengdan ji bona wan hat çêkirin û îro Rola xwe di nava Yekîtiya Ragihandina Azad wekî endam, heger endamê meclîsê ya endamê komîteya rêveber we çawa ew birêve biribe, ti vê gava han çawa dibîne û heta çi astê hatiye guhertin? Yanî rastî jî ana guhertinên ê ku hatin kirin destpêkê wek heval Ehmed jî da diyarkirin di nava nîzam daxilî de bû. Em çawa karibin ser asta Sûrî giştî em karibin xwe birêxistin bikin. Ji ber yanî guhertinên siyasî yê ku hatin kirin heta ne tenê nîzam daxilî yanî ne tenê bibûre ser asta Sûrî Lê em dizanin ku hevpeymana civakî jî di nava van sê sala de êdî hat erêkirin li gorî hevpeymana civakî û li gorî çawa em karibin ser asta Sûrî jî xwe bi rêxistin bikin, ana guhertina yekemîn dor de bû. Ya di dua di nava nîzam daxilî de rastî jî ev guhertin jî hebû. Komîteyek taybet yanî ji bo jin hat avakirin, komîteya jin. Ana rast e berê Yekîtiya Ragihandina Azad li ser esasê azadî, wekhevî û edalet û ser esasê sîstema hevserokatî hatibû avakirin. Lê dîsa jî komîteyek ji bo jinan bi taybetî jinên rojnamevan di nava Yekîtiya Ragihandina Azadê hîn tune bû. Dibe ku ev karaya êdî girêdayî meselen endamê meclis û hevserokatiyên ê jin û endamê desteya rêveberî yê jin meselen dihat kirin. Lê komîte ke wek komîte avakirin di nava Meclisa Yekîtiya Ragihandina Azad gavek nû bû ev jî di nav de. Û bêguman ji xwe gelek xalên girêdayî jin jî di nava yanî vê Komîtê de jî hatin zêdekirin û taybet jî di nava nîzamdaxilî bi giştî de jî hat zêdekirin taybet evana girêdayî jin bûn. Ji ber yanî rastî jî di nava vê qonaxa heyî de û piştî ev serkeftinên ku di Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê êdî ev komîte û ew xalên girêdayî jin giring bûn ku cihê xwe di nava rêziknameya Yekîtiya Ragihandina Azad de bigirin. Wekî din ji bo mijara hilbijartin û endamê meclisê û her wekî din ji xwe ewaya li gorî herêma jî yanî kotê ê herêma jî hene li gorî wêna tê dabişkirin. Ji bo Reqa û Tebqa û Dêrizor 5 endamê meclisê hatin hilbijartin, ji bo Kobanê di endamê meclisê hatin hilbijartin, her wiha ji bo Heleb û Efrîn û her wekî din di endamê meclisê hatin hilbijartin, her wiha ji herêma Cizîr jî ji ber ku herêmek berfireh e 13 endamê meclisê hatin hilbijartin. Di nava endamê meclisê de ji hemû pêkhateyan cihê xwe tê digirin. 23 endam in, ji xwe 5 endamê yedek jî hene. Dibe ku di nava meclisê de guhertin bê çêkirin yan jî hin endam in xwe bikişînin yan jî rewşin derkevin em karibin ji wan yedeka jî derbasî nava meclisê bikin. Her wiha dîsa jî li ser asta Desteya Rêveberiya Yekîtiya Ragihandina Azad, Ew jî dîsa girêdayî herêma ji her herêmekê yek hat ket nava Yekîtiya Ragihandina Azad. Ana ev jî guhertin bû. Beriya niha me digot ji bo ku desteya rêveber em karibin zû zû li hevdu kom bibin, piranî ji herêma Cizîr dihatin hilbijartin. Lê vê carê ji Helebê yek bû, ji Kobanê yek bû, ji Reqa û Tebqa û Dêrizor jî endamek bû. Her wiha endamê mayî jî ji xwe Ji herêma Cizîr bûn tev hev serokê ê gog di nava herêma Cizîr di ji xwe dimînin. Di nava guhertinên gog di nava vî kongirî de hatin kirin û rastî jî ev ya wek plansaziyekê yî ji bo me gog em dema pêş dikaribin li ser bisekirin zêdetir em karibin li ser asta Sûrî û her wiha giştî jî ser asta Rojhilata Navîn û cîhanî em karibin hinekî di aliyê diplomasî de jî hîna zêdetir xurtir bikin. Yanî rastî jî beriya niha ji xwe gavin hatibûn avêtin. Em dizanin di nava her du kongira de ji xwe Yekîtiya Ragihandina Azad bû endama Yekîtiya Navdewletî ya Rojnamevanên Ereb û hin têkiliyê bi welatê Ereban jî çêbûn wek rojnamevanî. Her wiha beriya niha jî beriya rûxandina rejîma Be'es dîsa xwestek hebûn ji bo derbasbûna nava Yekîtiya Navdewletî ya Rojnamevanan, rojnamevanên sînornenas. Ev dîsa beriya kongir jî dîsa name ji bo wana hatin şandin. Dîsa jî wê kar û xebat ji bo wê nabê kirin û taybetî jî ser asta Sûrî rastî jî xwe gihandina hemû rojnamevanan ew jî erkekî me ye û ji xwe guhertina gogeana di nava Kongrê Heftemîn jî çêbû ev bû gogê hîna zêdetir em karibin xwe bigihînin rojnamevanên Sûrî û rastî jî yanî Kongrê Yekîtiya Ragihandina Azad û bi xwe jî Yekîtiya Ragihandina Azad Meclis Desteya Rêveber nimûneyek biçûk e ji Sûriya giştî. Yanî mero dikare vê nabêje ji ber ku di nav de hemû pêkhate cihê xwe digirin. Wek heviya di navbera jin û zilam de di nava meclis û desteya rêveber de. Evaya bi xwe jî bi xwe tîne wek nimûneyekê ku mero bigire dest ser asta Sûrî û di heman demê de projeya me jî temsîl dike. Projeya a wekhevî û edalet û taybet wekheviya di navbera jin û zilam de û her wiha di nav hemû pêkhateya jî ku cihê xwe di nava vî kongrî de bigire. Yanî girîngiya wêna û guhertinên ku hatin kirin ev bûn. Û bêguman ez bawer im jî di nava van guhartina de em ê karibin gavin serkeftî jî bavêjin. Belê. Ehmed ez wê ji te pirsim. Ji ber taybet mesela evî jî anî ser ziman û te jî kerem kir te anî ser ziman. Te got Sûrî êdî nema Sûriya berê ye. Şoreş nema şoreşa berê ye. Piştî hilweşîna rejîma Be'sê pir guhertin û veguhertin çêbûn. Pir kes yê ku mafê wan nehate bi dest xistin yan jî şer dikirin yan şoreş ji bona mafê xwe û çewsandina ku jiyan dikirin êdî em dibînin di astekê de ne niha Sûriyê temsîl dikin û birêve dibin. Êdî ji erk û mîsyonê rojnamevanan jî bûye ku êdî di nava pêşeroja Sûriyê de bibin xwedî muhrekê. Ji ber ku yê ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê ji bo cîhanê de tarîfkirin em dikarin wê teqez bikin şore rojnamevanê Rojavayê Kurdistanê bûn. Em dixwazin wê ji te bipirsin. Mesela taybet ku hûn bi xwe jî rêveberê komîteyê ne. Di vî milê hanê de di alî avakirina têkiliyan, di alî naskirin û bêtir danasîna Yekîtiya Ragihandina Azad ku hûn bikaribin dengê gelekê rojnamevanan di nava Sûriya nû de bidin belavkirin, rojnamevanên ku niha belkî ne Rojavayê Kurdistanê çi di nava Sûriyê û çi ji derveyî welat jî jiyan dikin bidin parastin, hûn erk û mîsyonê xwe û taybet vê komîta hanê erkê xwe çawa dibîne? Yanî bêguman destpêkê rojnamevan dema vî karî hildibijêre dizane bê çi qeysî erk û misyonekî pir mezin li ser milê wa ye. Bêguman rojnamevantî jî ew e neynika civakê. Yanî tişta di nava vê civakê de diqewime ji bûyer, ji maf, ji çîrok, ji guhertin, ji şoreş berdevkiya wê rojnamevan dikin. Bêguman wextê gi rojnamevan bi xwe ji zarokê wê civakê bin xwedî bandor û tesîrekî pir mezin e. Niha dema sîstema Be'sê de her kes dizan li Rojavayê Kurdistanê yan jî bi giştî li Sûriyê sîstemekî çawa derbarê kesan de, derbarê civaka de dihat meşandin bi taybet di qada çapemeniyê de ez bêjim. Heger ne endamê Partiya Be'es ba belkî di hundirê zanîngehê wê rojnamegeriyê de nikarîbû wî kesî bixwenda. Di hundirê parêzgeha de heger ne endamê wî nî Be'es ba yan jî ji aliyê wî ve li gorî siyaseta wî, li gorî hişmendiya wî tevger dike, nikarîbû kar û xebatê rojnamevantiyê di yek parêzgehê de yan jî li ti deverî bide meşandin. Niha belkî em bêjin guhertin di hundirê Sûriyê de çêbûyî sîstema Be'es ket lê ema sîstema ginha Heye kesên hatine ser desthilatdariyê ji wê zihniyeta ku behs berê da meşandin ne dûr e. Mînaka wê em binerin îro bi deha em bêjin saziyê ragihandinê li Bakur Rojhilatê Sûriyê hatine avakirin. Bi ketina sîstema Be'sê re serdana Şamê kirin. Dixwazin va saziyê xwe em bêjin bi ruxset bikin, derfet û imkanê xwe zêde bikin, nûçeganê xwe li parêzgehên ditir yê Sûriyê çêbikin. Ema ji aliyê Wezareta Ragihandinê ya desthilata Şamê ya ku îro heye Heyet Tehrîr Şam serkêşiya wê dike nehat qebûlkirin. Ge ev saziyana kar û xebatê xwe li wê derê bidin meşandin ev di diyar kirin ge hîna jî ew zihniyeta giberê behs dida meşandin bi va kesên ge îro ser desthilatê re jî berdewam dike. Ê bê guman rojnamevan jî tev li va zor û zehmetiya û gi dizane qa zor û zehmetî hene wê kar û xebatê xwe berdewam bike. Em bi xwe wek rojnamevan ji Bakur Rojhilatê Sûrî di vê yekê de zelal in û heta bedêlê wêna gelek jî di va şera de di va şoreşa de hatine dayîn û rojnamevanê Bakur Rojhilatê Sûrî gav paş de navêtine. Her wisa li herêmên ditir yê Sûriyê yê dîro di bin serweriya desthilata Şamê de gelek rojnamevan jî hene têkiliyê bi rojnamevanê Bakur Rojhilatê Sûrî re datînin bi wêne, bi dîmen, bi çîrokên li wê derê tê jiyankirin belkî ew nikaribin ser rûpelê xwe belav bikin, belkî ew nikaribin rast û rast pêşkêş bikin ji ber ku rastî qetilkirinê belkî rastî revandinê bên. Diriya rojnamevan Bakur Rojhilatê Sûrî re didin belavkirin û bi raya giştî re parve dikin. Heta zêdetirî wê jî rojnamevan hene li wa herêmê ditir heşkere li pêşiya kamera her tiştî dibêjin. Qetilkirinê revandinê jî didin ber çavê xwe. Dizanin ger erkek ji wan hatî spartin gerek bibin. Serî ev li ser rojnamevanên li wê herêmê dimînin wê çi qeysî berdevkiya civakê bikin. Niha bi ketina sitema Besrê êdî rojnamevan zehmetî dîtin di wa herêma de pêwîstiya bû Yekîtiya Ragihandina Azad di parastina rojnamevana bê kirin. Ji ber vê yekê jî ev yekîniya me şêwermendiyê û parastina ji Metirsiya bê avakirin di hundirê Yekîtiya Ragihandina Azad de li kêleka wê tişta li wê herêmê diqewime û wekî ditir jî raste rast fîzîkî rojnamevanên Bakur Rojhilatê Sûrî tên hedefgirtin ji aliyê dewleta Tirkiya dagirker û çeteyên wê ve pêwîst wev komîte bê avakirin. Na kar û xebatek ji bo wê tê kirin. Danûstandin bi rojnamevanan re tê meşandin. Rojnamevan dixwazin xwe bigihîn Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi çi rengî, bi çi awayî dixwazin xwe ji wê herêmê xelas bikin. Yan jî madeyên destê wan a dikaribin bigihîjin kîja alî. Pirsgirêkên bar derketine çi heyî çi tine em karibin bi va saziyên navdewletî yê gi kar û xebatê rojnamevana dimeşandin yan jî parastina wa dike em karibin bi ware parve bikin kar û xebatek ser vê astê heye lê em bikin nekin ev komîte hîna nehe hîn jî ew qeysî em bêjin negihaye her rojnamevanekî di hundirê Sûriyeyê de karibe têkiliyê vê komîtê re bide ava kirin. Kar û xebat li ser vêna tê meşandin. Bê guman jî ev komîte dema erkek kulo girtî ser milê xwe wê kar û xebatekî ji bo rojnamevana bide meşandin. Bi saziyê navdewletî re, di riya hevserokatiya ragandina azad re, di riya meclîsa wê re, di riya komîta wê nî diplomasî ya heye ya têkiliya wê ev rapor bên pêşkêşkirin ji bo va saziya êdî li ser milê wa saziya dimîne. Çi qesî karibin bibin alîkar ji bo parastina va rojnamevana, çiqa karibin derfet bêhtir avakirina ji bo ragihandinik azad li hundirê Sûriyeyê bê meşandin ser va saziya dimîne. Mixabin yanî rastîkî vî rengî jî heye gelek sazî belkî bi navê Parastina mafê rojnamevana ban dikin diqîrin lê ema li ser rûyê erdê ti gavin ji bo rojnamevanên Bakur Rojhilatê Sûrî nedane meşandin. Em mînaka wê binerin dorpêçekî li ser Bakur Rojhilatê Sûrî heye. Rojnamevan bi hejmarekî pir kêm derbasî Bakur Rojhilatê Sûrî tê kirin. Ev siyasetekî ji dewletên hawîrdora me tê meşandin. Rê nade ku rojnamevan derbas bine. Ev sazî ji bo van rojnamevana ka dikare çi bike, wa derbas ke derbas neke. Wekî dîtir rojnamevan hevalê me li Bakur Rojhilatê Sûrî rastê êrîşê hatin rasta rast fîzîkî. Yanî em bêjin îro li Bakur Rojhilatê Sûrî wek kongrê cîhat gotin 31 hevalê me rojnamevan şehîd ketine. Çi di êrîşê DAIŞ de be, çi di dewleta Tirkiya dagirker û çetê wê de bi di va êrîşê dawî de. Ka ji bo va rojnamevana çi hatî kirin? Yanî çi têkilî malbatê wan re hatiye meşandin. Ev hemû bi rapor, bi bilge, bi va saziyê re hatiye parvekirin. Ama mixabin yanî ti gavin erênî ji bo rojnamevana heya ana nehatiye avêtin. Lê nayê mena ke em ê karê xwe bidin sekinandin ya jî bi erkê xwe re nebin. Çi dibe bila bibe bi rapor, bi bilge, di riya komîteyê xwe wana re em ê karibin va saziyê re pirsgirêkên gihelin raxin ber çava. Sedem çi ye, çawaniya Çareserkirina pirsgirêkê jî em ê bidin diyarkirin em ê binerin bê çi rengî wê nêzî rojnamevana bibin lê heya ji me bê bêhtir wê yanî çareserkirina pirsgirêka yan jî bi rojnamevana bûyîna alîkarî em ê bi xwe pê rabin yanî Çav navêjin derve ew bi me re bibin alîkar zêde em ê bi xwe bi vî kar û xebatî re bidin bimeşînin ka binerin bê pêşerojê wê çi guhertin dondirê Sûriyê de çê bibe. Bêguman heya gem negihîjin awayekî gi nerîna azad li Sûriyê pêkan e. Mafê rojnamevanan dondirê Sûriyê de tê parastin û pêkan e. Em ê kar û xebatê xwe dondirê Yekîtiya Ragihandina Azad de bi taybet dondirê vê komîteyê de bidin meşandin. Belê. Evîn, beriya ku em biçin dosya xwe, ji ber ku rastî dema me jî pir kurt maye, ez dixwazim pirsekî taybet bikim. Mesela niha agahî li ber destê te hene gelo ku tu bi me bide parvekirin. Taybet mesela em pê dizanin piştî ku rejîma Be'es hate hilweşandin, hikûmeta demkî hate ragihandin, êdî em bala xwe dênê yê her saziyên ku nûnertiya cihekî dike, xwendin be, leşkerî be, siyasî diplomasî be, serdana aliyê Şamê dike û duy milê han têkiliyê xwe ava dikin. Di aliyê ragihandinê de serdan çêbûne nebûne, taybet mesela wek Yekîtiya Ragihandina Azad ji ber ku cihekî girêdana yê bi ti deverê ve tune ye, ne hikûmî ye, cihekî ku tenê temsîla hemû rojnamevanan ne tenê yê beşekî hemû rojnamevanan dike. Tiştekî wisa çêbûye gelo agahî li ber destê te heye ku tu bi me re parve bike? Yanî rastî piştî rûxandina rejîma Be'es bi demekê hinekî peywendî hatin kirin. Û yanî nerîna vê desthilatê ji bo ragihandina Bakur û Rojhilatê Sûriyê nerînek cuda yî. Ana heval Ehmed wa jî dizanin. Yanî heta hin rojnamevanê me xwestin wê dekê kar û xebat jî bikin hatin astengkirin. Ê ana di rewşek wiha de. Qebûlkirina wan heta çi astê ji xwe heta ana jî nehatiye qebûlkirin ji ber ku di bîrdoziyekê tundrew yê ku tenê xwe qebûl dikin, xwe dibînin û li gorî wêna jî em dibînin nêzîkatiyê wana li hember gelan û ol û baweriya jî em dibînin. Ji bo vêna jî yanî diyar e êdî nêzîkatiyê wana ji bo Rojavayê Kurdistanê çawa ye heta roja îro. Dibe ku hin danûstandin hebin, hin danûstandinên siyasî yan jî di hin aliyê di jî hebin. Lê dîsa jî ji ber ku qada çapemenî qadek hestiyar e û qadek ser esasê gelan hatî avakirin û ew dizanin modêla. Ku li vê dekê tê meşandin û ragihandina azad di nav de, heta roja îro hîna zêde nehatiye qebûlkirin. Yanî hin rojnamevanên me di hin saziyê me yê rojnamevanî de kar û xebat dikin, serlêdan kirin ji bo kar û xebat ku li herêmên Sûriyê karibin kar bikin, nehat qebûlkirin. Yanî rastî jî hin danûstandin nek danûstandin bûn yanî wek peywendî bûn. Heta demekê di dema dawî de hin xwestekê wan jî hebûn ku karibin ew jî yanî xwe bigihînin me. Lê dîsa jî di nava şert û mercek wiha de, di bin zihniyetek wiha de, ji ber ku em dibêjin em saziyek li ser esasê demokrasî, wekhevî û edalet û azadî hatine avakirin, hin şert û mercê me jî hene ku em bêjin em ê danûstandin bikin yan jî em ê bi hevdû re têkiliyekê bikin. Ji bo wêna jî ev rewşa ya girêdayî rewşa Sûrî giştî ye, eger danûstandin hebe, her wiha rewşa danûstandinên di aliyê siyasî û her wekî din jî. Ana em dizanin ku şanda me a Kurdî amadeyî ji bo serdana Şamê bike. Êdî piştî serdana wê nehat kirin, li gorî geşedanên ku diyar bibin, êdî li gorî wêna jî eger danûstandinek hebe di wê demê de belkî yanî bê kirin ji xwe wê bi raya giştî û ragihandinê re jî bê bi par bikirin. Bêguman. Spasiya we dikim ji bona piştdariya we. Gelekî spas ji bo hemû axaftin û nirxandinê we. Gelek gelek spas ji bo we jî. Gelekî spas dikim. Bînerê me ji xwe dosya me yê çîrokên zaroka amade ye. Em diçin lê temaşe dikin lê dubare spasiya mêvanê xwe dikin ji bo hemû agahiyê ku bi me re da parvekirin. Dosya me amade ye lê temaşe dikin dubare bi mijara xwe yê tenduristî li we vedigerin. Temaşevanê me yê ezîz, bîneranê hêja dem baş, katê ê we xweş be. Îro careke dî em ê bi hev re katek xweş derbas kin, bibirînin dîsa bi dosya çîrok wek hemû caran. Em hêvîdar in em sûdê û pendê jê bigirin. Belê. Çîroka me îro jêr tê gotin zilamê gêl ya yê eware ê ehmeq ê nezan aqil ser kumre elmuhim çi nav be lê tê li fesala wî tê. Kî ev zilam? Dibêje zilamekî wilo belengaz çû gozê ji xwe re bîstanekî zeviyekê biçînim bişuxulim wek vê alimê. Li kuçan çû li serê girekî cê bilind cot kir û bizirê xwe û tovê xwe li wir danî. Ûca korta wilo cihokek jî kola ji kaniyê heya jora gir ku ji bo av here ser zeviyan. Wê av wê ji cê bilind tê jor ê wî ji cê jêr bir jor. Nezan bû. Av neçû, tovî ro bi ro dimirin, bizirî wî wê çi bi? Qeherî got çima wilo li serê em tê, ev çi felek li min geriyaye. Xwedê ez ê herim bigêm cem Xwedê Teala wilo eqilî wilo jêrguha. Ez ê bigihim cîkî, ez ê bigihim cem Xwedê Teala, ez ê ya Rebbî ya Îlehî çima av nagê zeviya min, çima çênabe, çima yê xelkê kişa çêdibe, çima yê min çênabe. Û kar û bara xwe kir û mêrê xwe çakê xwe kir ya Allah ya Xwedê. Çû bi rê di gurek dît. Gur got ha Mervo tê her ku tê her ku. Got em ba Xwedê Teala gilî û gazincê xwe pê bikim. Zeviya xwe bi serê gir çandî û av dikim nake ji jêr narijo. Çima wilo em zanim. Gur got bira wele got got yaxî ê hema hey tê here ba Rebbê xwe. Gelek silava lê ku bê gurekî belengaz heyî laşî wî gurî bûyî ji hevdû ketî bê ti dermankî ji min re nayî law. Ê got wela hey zî herim wela zî a te jî herim. Û kişand tûj kişand mêrik. Kişand kişand bê giyayê warekî xweş memleketekê giyayê wilo cîkî pir giranbuha û derbas bû wir jî dibê derbas bûyî çûyî giyayê cem qeralê wê memlekê. Û giyayê wir wişa jêr gotî got ez herim wê bibînim melek bibînim şixulê min pê heye melek gotibû ha gotibû yekî wilo wilo subhanallah got derbas bû bera bê min wî bibînin. Camêr bû derbas kir Û çû silav lê kir û qedrî girtin ê melek jêr gotî her ku got xwedî hal meselê mûlê av nare ser zeviya min gur jî birîndar e û gurî ez herim belkî xwedî teala hema hal derdê me nare. Weyla got bira got ê goyaxî tê ez jî çîrokeke min jî heye tê ji Rebbil Alemîn re bêje xêrê goyaxî qeweta me û hêza me û eskerê me û leşkerê me hene û ez û kê dikevin cengê de em beramberî hev sekin got zora min dibin Û ez têk diçim ew bi ser dikevim. Çima wile got hew ev ê got berê. Got de xelas. De bi xatirê we va ez çûm mêrik bilezê çû bi rê de camêrek dît yekî wilo hekîmî zane zanyarkî wilo ji dinyê fêm dikir. Dî wilo melbûk û silav dê ku ku dilo diyar ku ku ez yarim ku ku ba Rabbil Alemîn hal û qisetê min çîroka min ji zeviya min heya gor heya a melek ev meseleyê. Got bise bise bise. Got ner. Got ez ê ji te re bêjim. Çilo tê ji ber bêj ma tu zanî got kuro ne hewcî ji te re bêjim ma hewcî te here got çîroka te bi çava xuyayî. Ê got ka ji min re bêj. Got tê here ji a melek re bêjim. Ew kesê melek ew ê ku qedrê te girt tê jê re bêje, Melekê min, qeralê min, erê tu şer û cenga xwe dikî û tu têk ve diçî, tu dixesire, tu bi ser nakeve. Lê tu rengê te rengê zilama yê, belê tu jin i. Te rengê zilama li xwe kirî û te xwe guhertiyê, lê tu jin i, tu ne mêr i, tu jin i. Tu melîkeyî wekê dibêjin, ne jina zilam e, Tu ne jin qeralek pîrekê. Bira go wilo te jêr ûşê te jê tune. Go tamam. Go ê gur ka em jêr bên çê. Go ê gur jî tê her jêr bêjî tê bêjî dermanê te xwîna insanekî herî ehmeqî kes jê xerabtir tune kes jê nezantir tune tê laşê xwe bê tê rehet bibe. Go hew wilo tenê Û ew lo tenê. Got mesela min, mesela xwe yê sisiya rabû reviya ecele kir. Baz da, baz da çû cem giya cem melek. Giya derbas bû got wela min dermanê we anî. Xêr çi yê? Got melekê min got got dermanê serketina te çi yê û têkveçûna te çi yê? Got tê melekekî jin e, tu ne melekekî mêr e. Ew belkî li ber xwe ket heqîqeta yê ev bû çilo wilo got xelas tu wilo yê. Ê li ber xwe ket got dibêjî tişkî mezin keşif bû. Rabû got ya xwe dej meselê neyin ebeden qal nek hema ez ê wek dibêjî mehra xwe li min bibir ez ez keçim ez ê bibim helala te û ev melek memleke û ev îş û derê min giş te re û bera wek dibêjî ser navê li te xweş helal bê û hema bera ji te re be. Got na ya na ya ji min re ne lazim ne memleka te ji min re ne tu ji min re lazim şixulê me heye av nare ser zeviya me ez ê hîn bi te da kevim ka ez herim hela dev ji wî milkî dev ji wê xêrê guşî berda aqil tine û baz da dibê îca bi rê di kî dî gurdî gurdî got te çawa kir çîroka xwe ji serî heya binî ji gur re got Gur jê fêm kir. Wexta ku jêr gotibû, Zilamekî herî ehmeq bê xwîna wî dermanê te yî, got çilo ew memlekahan giş dan te tu pê qayîl nebû, tu reviyayî tu hatî tê ez zeviya xwe biherim. Gur nas kir got ev zilamê han insanekî xeşîm e û nezan e û ehmeq e, rabû hema di cî de ew kuşt û xwîna wî di laşê xwe da û laşê rehet bû. Îca ibret û penda vê çîrokê çi yê? Yanî hingî, hingî ehmeqî, hingî xeşîmî, hingî nezanî derd e, hingî kul e, Xwedê Teala hifza mirov jê bike, bê bala xwe bidê, bê çawa ava xwe ji jêr dibir jor û çawa ku ez ê herim giliyê xwe bikim û çawa derfeta ku bibe qeral ji dest xwe berda, ew çarenûsa wî bê çawa bi erdê ve çû û nîhayeta wî û dawiya wî Gelkî xerab bû. Em hêvîdar in ku ti carî em nekevin wek dibêjî kêmaniyê wilo Xwedê Teala mirov ji bêeqiltiyê bistirînê û ji xeşîmiyê bistirînê û heya carek din jî em hevdû bibînin dema we pir xweş be gelkî bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan bi mijara xwe yê duyemîn em ê li pêşberî we bin. Di mijara xwe yê duyemîn de mijarekî di aliyê psîkolojî, di aliyê nefsî, di aliyê tenduristî, di aliyê pijîşkî de ye. Her û her jî bêguman nexweşiyên yên tenduristî em dixwazin têxin nava rojeva xwe de. Taybet mesela em bêjin tiştên tenduristî Dema ku bal tê yekşandin li ser wê, rê li pêşiya tiştên çewt jî tê girtin. Mijara xeleka me yan jî mijara beşê me yê duyemîn ji bona îro jî girêdayî taybet nexweşiyên xidê, şekir, mezinbûnê û her wekî din e. Pijîşkek li gel me ye li stûdyoyê ye, destpêkê bêguman em wî nas dikin. Pê re pê re jî em vê nexweşiyê ku me aniye ser ziman gav bi gav pê re didin naskirin. Ew bi xwe jî diriya pisporiya xwe û zanebûna xwe de û taybet meselan bê ji bona bajarê Qamişlo. Ji pijîşkê navdar e ku tê naskirin her kes serdan dike û di riya vî pijîşkê hanê jî dixwaze nexweşiyên li gel zarokan li gel mezinan jî heger ku hebe bidin çareserkirin. Em pijîşk bi hev re nas dikin paşê mijarên xwe yek bi yek gav bi gav bi hev re didin nîqaşkirin. Ji xwe pijîşk li gel me ye Rewan Temo. Taybet di pisporê derzên yên endokrîn û şekir e, her wiha master di têkçûnên mezinbûnê de. Ji bo te dibêjim roj baş doktor. Roj baş serçavê. Tu çawa rewşa te çi ye? Serçavê min sax be her Gelekî spas dikin. Doktor yanî min destpêkê jî anî ser ziman hin tişt hene di nava jiyana me de hene mixabin di aliyê nexweşiyê heger yê fîzîkî bin yê psîkolojî bin û her wekî din hewcedar e ku mirov nî hebin mîna te û mîna gelek bijîşkên dîtir Xwendinê bikin ta ku bikaribin di nava civakê de çareseriyê têxin di aliyê van nexweşiyê hanê de û li kêleka wê jî mixabin car carna tiştê çewt jî di nava civakê derdikeve. Lê wekî destpêk mijara me herî bêtir ji bona nexweşiya xidê ye. Xidê nexweşiyekî mixabin navdar e, li cim gelek kesa jî heye, li cim zaroka heye, li cim mezina heye, li cim ciwana jî heye. Wekî destpêk karê xidê. Wezîfa xidê di laşê mirova de wekî destpêk karê wê çi ye û pê re pê re jî min mijarê dîtir vedikin. Serçava sibav bi xêr. Ewel jî xidê dereqiyê gava em dibên xidê divê em bihedidîn em qala xidê dereqiyê dikin. Bi îtîbar gelek xide di laş de hene. Xida dereqî tesîra wê ser laş heye ji roja gihîn însan hîn hîn çênebûyî hîn hîn di zikê ca xwe de ye. Ji wî weqtî de dest pê dike tesîra wê ser numuwa wî cenînê han heta gi çê dibe tesîra wê ser cumla esebî bil kamil ser mejî tesîra wê ser mezinbûna wî tesîra wê ser dil û û û çilo hereka dil siwa bi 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 rahetê ew bi teqelusê tesîra wê ser ser em'aê laş heye tesîra wê ser gurçikê heye ser hestiya heye tesîra wê ser şihûm û kolesterol heye Yani bi şekil am hormonê gıdê tedexuliyet her tiştê di hundirê laş dike. Fejbolo û û a a bêtir yani bêtir divê em li ber bisekin û ev nexweşiyan gelekî li ba zaroka û li ba ciwana gelekî çêdibe û di em zanin di mintiqa me de yani zarok û ciwan bi şekil am nisba we bêtir fejbolo tu dibîne û ev nexweşiya hem bêtir xuyanî dike. Fejbolo divê em ser bisekin wek te got. Belê. Doktor ez wê jî bipirsim. Mesela bandora xwarinê jî bêguman heye ne wisa. Taybet mesela em bêjin çima berê hiqûysî ev nexweşiya ha ne navdar bû. Sedem û ewamilê wê bêguman pir in. Heger ji xwarinê be, ji rewşa hewayê be û her wekî din. Bandora xwarinê û texziyê û sîstema xwarinê di jiyana însanan de çi qeysî bandora wê li ser xida dereqiyê di laşê însan de heye? Taban gelekî. Çima ji ber ku esasen hormonê xidê heta gidla jî diçê bibe îtîmadê ser yûd dike. Yûd yanî hacetek di rojê de heye muftereden û em di rojê de zêdî 100 mîkrogram ji yûd bistînin heta ku em karibin hormonê xidê bi şeklekî normal çêkin yanî. Taban îja ferq dike di nav zaroka de zarok ji 50 heta 250 mîkrogram yûd lazim e. Di ciwana de teqrîben 150 mîkrogram. Nexweşa jina a ke hemil hebe teqrîben ji 150 heta 200 mîkrogram lazim e di rojê de ji bo ku karibe hormonê xwe bi şeklekî tebîî çêke. Ji ber vî tiştî tesîra nexweşî çima zêde dibe? Ji ber ku esef tebîa xwarinê jî xeyr yani tebîa sîstema a a texziyê di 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 cem cem cîlê ana gelekî xeyrî. Taban ji bo em dibînin çi qeysî ana berê dizane mewduê yûd berê tin nebû eno ji bo kirînê ana meselen xuya miyewden heye xuya ag yûd tê dê. Tevlo jî nisba nexweşiyê zêde dibe. Leno sah mewad bêtir muteweffirin bes îhtîmam kêmtir in. Yani em bêjin xwarina a herî bêtir yûd tê dihê taban masî ne. Yani teqrîben her sed teqrîben 600 gram masî teqrîben yani zêdî nîv kîloyê teqrîben 100 mîkrogram yûd tê dihê. Yani nîv kîlo masî teqrîben haceta a rojê gişî ji yûd tê dihê. Ana bi îtîbar di mantiqa me de masî nisbayê belkî kêm bi fe tiştê din xwarinê din cem te heyî meselen patat yani meselen patatek ne biçûk piçkî yani em bêjin hecmê mutewessit teqrîben 60 mîkrogram tê de heyî. Hêka kelandî meselen teqrîben 12 mîkrogram tê de heye. Heyî cem te ji fêkî meselen firêz, moz, ard meselen cem te qirnebît meselen tê de heye. Heyî cem te şîr de yani her qedehek şîr teqrîben 60 mîkrogram tê de heye. Yani ew jî teqrîben wek liba patat. Fe ev xwarinana bi şekilkî esasî yanî ana tu dibînin kêm carî zarok serê sibehê mesela hêkê kilandê û qedehek şîr dixwin. Ema berê na ev tişta ya nav xwarinê esasî bû. Fe evana hacetek yewmî didin te ji bo xatirê kemiyak yûd baş têkev laş de ji bo xatirê intaca xidê normal be. Taban Rojek, dido, sê, çar wextê gi yû timî kêm dibit laş de, hêdî hêdî te dît întaca xidê ji hormon re kêmtir dibe, te dît hêdî hêdî xidê bi nexweş re xuya dibe. Belê. Me behsa, te jî taybet behsa xwarinê ku alîkariyê dike ne wisa. Tiştê ku bandora wê ya neyînî selbî li ser xida dereqî yan jî laşê însan hebe yê ku hûn bi xwe wekî pispor hûn dibêjin dûrî van tiştê hanê herin çi ne? Ana gava gi xidê hebe em dibên dûrî tiştê gi yûd bêtir tê de hebe. Li vir îtîmadê ser mesela eno gi qusûr xidê hebe gava xide naşixul ew gava gi xide bêtir dişixule. Bes bi şekil am ev tiştê ana em dibêjin xwarina gi ji mer lazim e ji bo xatirê gi Xidê çênebe. Bi îtîbar gi qusûr dereq sebeba a herî bêtir di dinyayê de ji qusûr dereq eno kêmbûna yûd. Ji bo em dibêjin ev xwarinê han gelekî derûnî. Wekî de a gi tiştê gi dihêle bêtir eno îsabe çêbibe eno nexweş xidê pêr çêbibe taban di qusûr li xidê de yani gava xide xweşik naşixule em dibêjin mesela iltîhabatê mutekerrir mesela iltîhabatê menaî لأنه kêmbûna yûd ew sebeba esasî. Piştî wê qusûr dereq li mena'î tê. Yani esbabê mena'î tên. Piştî wê mesela eno taarrud lil eşea eno gelek cara mesela suretê şuaî gava gelekî bêtir bin mumkin e tesîra wê ser xiddê hebe. Dûr îja mesela iltîhabatê mutekerrir mesela taarrud lil emel cîrahî yani gelek esbabin din hene. Bi şekil am ev xwarinê mişter gotin Evana ji bo xatirê ke em karibin qeder imkan em nehêlin nisbet li îsabê zêde bibe. Belê. Em wê jî bibêjin doktor mesela nexweşekî were cim te heger qusûr bil xidê kêmasî di xida wî de hebe yan jî fert neşat zêdebûn tê de hebe. Di vî milê hanê de ferq û cudahî di navbera her du wa de çi heye? Her wiha pê re pê re jî mesela çi ni tiştê ku hiştin qusûr xidê çêbe û çi ni tiştê ku hiştin fert neşat zêdebûn jî di aliyê wê de çêbibe. Ana qusûr xidê gava ge xide neşixule xweşik. Taban mişter go sedema esasî di îsabê de mesela ewez liyû de. Belê. A piştî wê qusûr dereq menaî yanî menaeta laş di vir de addadna çê dike dihêle hicûm menaî ser xidê çê bibe. Întac li hormon dereqî keze merhelê tê de heyî. Lê li ew addadana hicûmî merhelakê ji merahla bikin fe întac li hormon dereqî kêm dibe. Tê di îsaba xidê xuya dike. Taban îsabê ji bo xatirê em piçkî ferq navêna qusûr û ferd de. Di qusûr de arad aradin am hene û aradin hen gor gor emrê nexweş. Yani cem te mesela cem ê ginih çê dibî ji ya xwe re mumkin e krîtînîzm hebe. Krîtînîzm yani li fedamê yani li vir texelluf eqlî heye qelewbûnek zêde heye û xasten di wecih û dista de û cem te kimbûn heye. Di emarê meztir de yani di emrê meselen ji salekê heta heta emrê ciwana yani tu dibîne meselen teab heye ew sur'et teab heye ev nexweşe zû diteabe. Di medreseyê de tu dibîne yani mesela telîmê teracuh tê çêdibe. Mumkin e gelkî bi cemedê dihise, mumkin e mesela terkîza wî kêm dibe, qelewbûn zêde dibe, mumkin e imsak bêr çêbibe, mumkin e laşî wî tu dihise cildê laşî ziwa dibe. Hey cem te ji te bêjim mesela me got ana mesela terkîzê, mesela eno dixwaze bêtir razê. Di emarê ê ciwana de nefsa aradan teqrîben li ba xitiyara mumkin e li cem me xasten di mesela imsakê tên. Eno imsak ew laşî gelkî tebanî jê nayê biherike ew meselen terkîzayê gelkî kêmbûyî tişta ji bîr dike. Di ferd neşat de. Eksî wê temam e. Yanî li ba zaroka dibîne neşata wî zêde yê nikare gelkî razê. Li cem te mumkin e îshalat gelkî pê çêbibin. Gelekî xwêdan dide. Laşê wî cild li ba wî me got qusûr me got me got cildê laşê wî ziwayî. Di fert neşat de gelekî xwêdan dide û cildê laşê gelkî rutûbet tê de heye. Me got îshalat gelek gelkî bi dengê dilê xwe dihise. Wezna wî kêm dibe me eno xwarina wî baş e. Di teeb teeb heye bes nikare razê. Mumkin e arad mumeyze ne eno cihûz çê dibe çev çev pişkî derdikeve ji derve. Por gelkî diweşe esebî û nerfezê zêde dibe. Yani eksî qusûr temamen. Belê. Doktor em wê jê pirsin. Mesela taybet ji tiştên yê ku niha Wilo pir navdar in. Mesela hijmar wekî hijmar li ber destê te taybet mesela min destpêka axaftinê xwe jî got tu ji bijîşkê navdar in yê bajarê Qamişlo û ser asta Rojavayê Kurdistanê Kurdistanî geleke bawer im di wê baweriyê de me gelek kes jî ji derveyî welat jî têkiliyê bi te re dikin di aliyê van nexweşiyê hanê de. Hijmar zêde bûye taybet di alî vê nexweşiya hanê de. Ew jî me got me got yanî ewamilin çima dihêle eno zêde dibe di nav miletê me de. Ew jî me got nisbet li îsabê cem zaroka û ciwana bêtir. Û di miletê me de marûf eno ev tebeqa han nisbayê bêtir. Yani tu dibînî ana mesela li Ewropa em em zanin eno em dibêjin bajarê xitiyarayî. Ji ber ku nisba ciwaniyê û zaroka tê kêmtir. Fe di nav ciwana û zaroka bêtir fe ev nisbe bêtir ev yek. Mesela ewez liyûd û mesela xwarinê ev dido. A siya mesela eşea ev sisê. A çara me got di mesela mutabeê de eno eno علميا متابعة علمي يعني جمع أنا هرمون الغدة الدرقية كتحليل بوي تحليلك ماسح يعني مفترض أنه هر تحليل غدة تشيك ئەمە بامەگە ئەم نە مەجبور بن ئەم چێ ناکەن ژ بۆلۆ تدبینە چ قەیسی تهتیمامی بکو تبێتر متابعە بکە چ قەیسی تبێتر کەشف دکە وبالتالي تبێتر نسبة إصابة كيمتر دکە ژ بۆ نەخۆشی مایی مثلا توزع الجغرافي قلكي مهم دي منطقة حوض البحر الأبيض المتوسط نسبة إصابة بيتر تيد Belê. Doktor ez wê ji te pirsim berî ku ez biçim dosya xwe kengî mirov dibê ji gereke ev zarokê han yan ev ciwanê hanê êdî biçe cim doktor û pirsa xwe bike û û lêpirsînê li ser laşê xwe bike. Yani di kîjan merhelê de li gor şîretên te? Ana li gor erada dimînî. Yani ana mumkin e di kîja merhelê de be mucerred ge erad çêbibin a mesela meselen di qusûr xidê de yek ji tiştê ge xuyanî dike mesela qelewbûnê mesela wezna zêde ew mesela cem zaroka mesela di medreseyê de eno teracuh gelekî di mistewa wî çêbûyî mesela kimbûnê اعتبار me got tesîra xidê ser nimûwa laş heye فجبولو تحيلا غدة بوي تحيلك ماسح يعني مفترض ji her kesî re çêbibe على الأقل salê carekê. Bes gava ge em bixwazin bes wextê ge em nas bikin kengî gerek mirov bipirse gil ba zaroka be gava ge em bihisin mesela eno kimbûna wî zêde bûye ew wezna wî zêde zêde bûye ew di medreseyê de piçkî mistewa wî kêmtir bûye ew tu dihise terkîza zarok kêmtir bûye. Li ba mezina mesela qelewbûnê bêtir mesela eno laş zû diteebe ew ximûlek mustemir heye ew meselen ittirabatin di mesela dewrê de hemin li ba jinê ev jî divê mirov li vir bipirse yanî li gor eradê bi te xuya dike bes bêtir giti bil umûm biştexile di mesela nimû de gava gizarok dihise nimû wayî kêm e ew di mesela wezna zêde de ew di mesela gava gilaş timî teban be. Belê. Ez wê jî bipirsim doktor tiştên wîrasî, ewamilê wîrasî îşê wê ji vê nexweşiyê heye? Meselen bavê min yan pîrka min yan dayika min û ew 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 heger bi wan re hebe îhtîmal heye bi mir jî ya bi nifşê dî re çêbibe? A, nisba amil wîrasî tê de heye. Bi îtîbar me got yek ji yek ji esbaba mesela tewezzu'u cînî. Fe nisba amil wîrasî teqrîben di qusûr û fert neşat teqrîben ji 5 heta 20 sedî. Fe ji bo lo a nisba ki biçûk heye Eno mero bipirse, mero alel eqel carekê tehîlê çêke ne xeletî ye. Belê. Em diçin li dosya xwe temaşe dikin doktor û dubare li te vedigerin hin mijarê dîtir jî vedikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiyê amade ye em lê temaşe bikin lê dubare em li we vedigerin. Gotinên pêşiyan me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Li min xist da girî, da pêş min çû gilî. Mebest ji biwêja me ev e. Di jiyana komelî de hin kes hene wisa ne ku bi hal û rewşa xwe bi rehetî yê hemberî xwe dixapînin û razî dikin. Her wiha yê sûcdar ew in, lê kirasê sûcdariyê li te dikin û bi xwe jî dikevin kirasên kesê mixdar û zirardîtî. Çivîk bi çengê xwe, dost bi hevalê xwe difirin. Li vê jiyana rengîn her kes pişta xwe dide derekê û ji wir hêzê distîne. Her wiha çawa ku bilbil bi çengê xwe difirin, mirov jî ji dost û hevalê xwe hêzê distîne û pê difire. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan em mijara xwe bi doktor re berdewam dikin. Doktor em niha beşê yê nexweşiya sikir ya şekir wekî ku tê naskirin. Ev nexweşiya ha nexweşiyekî çawa ye û em pê dizanin jî meselen Merhele heye, qonax hene, qonaxa yekemîn û ya duyemîn jî heye. Tu behsa nexweşiyê dest pê kir ji me re bike, paşê ferq di navbera, ferq û cudayî di navbera merheleya yekemîn û ya di de. Sikerî yanî ez dibêjim cîheteke ilmî û munezemak din e ille û ihtimamê bi mesela şekir dike. Ji ber ku zêdebûna îsabê gelekî zêde bûyî. Yanî 366 milyon însan ser mistewa elemê sikerî bi war heye. Û ev nisbahan ro bi ro zêde dibe. Taban siwaen a siker şebabî bi a me got nemet ewel ew siwaen nemet tanî bi. Kengî xuya dike gava ge şekir hêdî hêdî erqamê şekir di laş de hêdî hêdî bilind dibin netîca imma ge nisba ensulîn di laş de kêm bibe ew gava ge tesîra ensulînê ê di laşê me ro de tê me benkriyas di laş de Xelaya bête benkriyas di mentiqa Cuzur Langerhans de evna însulînê îfraz dike. Mucered te xwarin xwar ev ev ciyaya însulînê îfraz dike ji bo xatirê ke şekerê xwarinê kêm bike. Fe gava ke ev însulîne han kêm dibe di laş de ew gava ke tesîra însulîn di laş de kêm dibe dihêlê hêdî hêdî erqamê şekirê bilind bibin. Mucered go Şekir li xurînî bibe di ser 125 care îsabe bi sikerî çêdibe. Daîmen reqema şekir li xurîn sibehê divê di bin sedî re be heta bên ev şekraya normal e tiştê tineyî. Gava gi şekir di nav sedî heta 125 be ev ya taban li xurîn sibehê ev ya navê impaired fasting glucose yanî ittirab siker yanî merhela berî sikerî. Ji 126 a û pê de ev navê bû sikerî bi şertê ku zêdî tehlîl kê li cem me hebe. Lilesef gava ku reqema şekir ne gelkî bilind be gelek hene dibê na eno sikerî bi murt ney. Felvir gelkî ihtimamê nake ew îlacê nastîne ew dibê zê piçkî sporê bikim zê piçkî xwarinê kêm bikim tedî piştî fetrakê wed'e ji berê pîstir bû erqamê şekir bêtir bilind bû. A mesela te pirsî Ser mesela sikker nemet ewwel nemet tanî. Sikker şebabî yanî gava giraka şekir çê dibe berî emrê 18 sala. Di vir de sebeba esasî ji îsabê re menaî. Yanî not û pêncî sedî menaî. Eddadên di laş de hene hicûmî benkriyas dikin dihêle mintiqa xelaya bêtel benkriyas di hêdî hêdî nema bişuxulî. Yanî hêdî hêdî teyît evana hiliyan. Hiliyan ifraz li ensulîn hêdî hêdî dilaş dikêm dibe. Gava gi nisbet el ifraz 80 sedî kêm dibe te dît fewren erqamê şekir bilind bûn bi şeklekî gelkî mezin û fewren arad xuya kirin. Nemet tanî adeten gava gi îsabe piştî emrê 35 salatê. Evana adeten erqamê şekir hêdî hêdî li bawa bilind dibin. Taban di vir de mesela îlacê jî îxtîlaf dibe û mesela arada jî îxtîlaf dibe. Welew inu arad hene ba her du wek hevin. Bes li vir hêdî hêdî erqamê şekir bilind dibin ji bo lo zû bi zû xuya jî nake. Enu sikerî heyî. Evana me got adem piştî emrê 35 sala. Gelek esbab hene dihêle li vir îsabe çêbibe. Yani a ewil mesela. Qissa li aileyê eno îsabet di di nav aîla wa dibêtir e. Mesela gi daxt hebe, gi irtîfaa şuhum û kolesterol hebe, gi qelewbûn hebe, xwestin bedanên merkezî yanî qelewbûna azik, gava gi hereke û nişat kêmtir be, gava gi nîzama xwarinê yekcar nebaş be, dermanên hene mumkin erqamê şekir bilind bikin, gava gi daîmen stres di heyata însan de hebe, evana giş bi hev re tesîrê dikin, tişkî dikin navê metabolik sendrom yanî îttirab îstiqlabî yanî dihêle ev dînamîkiyê li emel di hundirê laş de ev çilo laş şekir serf dike, çilo şihûm çêdike, çilo kolesterol çêdike û çilo bi nefs waqt wana dihilîne. Ev metabolik sendrom îttirabek îstiqlabî çêdibe hêdî hêdî dihêle evana giş bi hev re bilind bibin. Dûr te dît Bi roja re tedît erqamê şekir bilind bûn û îsabe çêbû. Belê. Niha kîjan ya herî xeter e li gor nerîna te? Ya yekemîn ya ya duyemîn yan meselen pirsekî dî jî yê ku bi temenekî biçûk meselen 18 salî pê bikeve xeter e li ser jiyana wî û îhtîmala ku jê xilas bibe kêmtir e ji ya din yan na ya din xirabtir e? An ez ê pêşî ser mesela jê xilas be ez ê li ber vê bisekinim. Ji ber ku sikerî nar e. Sikerî ti carî nar. Heta roja îro ji roja ku sikerî keşf bûyî yanî sikerî ji ji hîn ji rojê ji eyamê feraînê diçe xuya kirî. Wî çaxî navê wê da el utaş bû yanî gelekî li ba jinê çêdibû gelek av vedixwar ve navê kirin da el utaş. Ji wî çaxî û heta roja îro teban wî çaxî îtîbar dikirin eno mişkila gelkî mezin. Leno nexweş dibelişî av gelek vedixwar gelkî derdiket ji derve hêdî hêdî wezna wî kêm dû piştiyê dimir. Ji ber ku îlac tune bû. Heta roja îro tiştek tune navê wê eno sikerî çêbû û çû. Tiştek heyî navê îstiqrar di sikerî çêbû, reqema şekir debit bû, wedayê nexweş gelekî baş bû, bû wek şexsekî tebîî. Bes ema sikerî çêbû çû tineyî. Illa ku dermanek hebe reqema şekir bilind kiribe, te ew dermanê ya sekinan, ew nexweşîk hebe hişt erqamê şekir bilind bibin, ew nexweşiyan te mualece kir, hêdî hêdî erqamê şekir daketin. Bes a ku here sikerî bi şekil am nexweşiya sikerî gava ku çê dibe ne bi sebeba dermana ew bi sebeba nexweşî kirin ev sikerî nar. A mesela xuturetê xuturet ne îtîmadê ser mesela emir dike, îtîmadê ser mesela reqema şekir dike. Yani di cem di emarê biçûk de em bêjin ana sikerî mesela di emrê 16 salat çêbû. Berî deh roja ev nexweşiya tişt pêftin nebû. Me got sebebek menaî heye, hicûmî benkiryas dike, dihêle Texerrubek serî di xelaya bêta çêdibe. Tu dibî mistewa ensulînê, îfraz li ensulîn tebîî bû, hêdî hêdî daket, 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 bes di xîlala mudakê hindik de. Te dît berî deh roja tişt pêvt nebû, ji nîvçikê dihat giva şekirî 500 e. Fe xutûret di wê reqema şekir de yî. Bes ew jî bi nefsil weqt gava mualecet bi tehessunek zû çêdibe. Leno esasen îsaba wî ne zû de yî. Di emarê mezin de Hêdî hêdî erqamê şekir bilind dibin. Li vir sebeb ne menaî. Me got gelek ewamil nav hev de hiştin tesîra wê ser laş hebe hêdî hêdî reqema şekir bilind bibe. Fe li vir hêdî hêdî reqema şekir bilind bû yanî mumkin e nexweş bê giva tesîr çavî kirî. Dirê cem doktorê çava gelek caran doktorê çava nexweş dişîn. Dibê her cem doktorê sikerî vay meselen îtîlal şebekiyê cem te çêbûyê ji ber şekir. Federa tehîla şekir çêdike ku va meselen 200, 300. Gelek cara dirincem doktorê jinê ji ber netîca iltîhabatê nîsaî gelek çêbûne tehlîl çêdike giva şekir di di tehlîlê de heye fe dibêje dibê her yani tehlîl fehsil bol yani giva şekir tê de heye dibê her cem doktorê sikerî yani şekir di di fehsil bol tine illa ki şekir di xwînê de hebe. Fedbî her vayê xuyayî sikerî ter çêbûyî. Ew dirêj nexweş cem doktorê esaba. Mesela gelekî distî wî û nigî wî dişewitin û dêşin. Tehîla şekir dixwaz giva şekir bilind. Felvir tehdawê bêtir çêbû netîce enû zû bi zû nas nekir giva sikerî heyî. Ema di emarê biçûk de gelekî zû keşif dike netîce enû tetewur li erad gelekî xurtir û serîtir e. Felvir xuturet îtîmadê me got ser Kengî te keşf kir û reqema şekir çi qeysê ye? Belê. Doktor ez wê jî bipirsim. Mesela te got ya xidê, xida dereqiyê, te bi xwe şîret kir te got kêm zêde salê carekê meshê çêkin ji bo ku yanî xwe û tenduristiya xwe miqate bin. Di aliyê sikerî de şîretên çawa dide te taybet ku mesela biçin û lêpirsînê bikin. Ne biçin cim pijîşkekî çava matmayî bimînin ku va sikerî bi wan re yanî xeteriyek e û bi xwe jî yanî însan wekî sedmeyekê lê dikeve ku ez çûme ji bo çavê xwe mixabin derket meselen va sikerî bi min re ye. Tu bi xwe şîretnî çawa di alî fehsa dewrî û çêkirina tehlîl û her wekî din de? Ana fehsa dewrî bi îtîbar tehlîla şekir yanî bi rastî gelkî erzan e. Yanî mufterad fehs dewrî her şeş meha çêbe. Û xasten eşxasê ê gi nisba sikerî di aîla we dibêtir e. Ew eşxasê gi Meselen daxt bi warî, şuhum û kolîsterol bi war hene. Ew eşxasê meselen bêtir çixarê vedixwin. Ew eşxasê ki di karê wa de gelek stres heye. Mufterad eno her şeş meha tehlîlek şekir çêkin. Belê. Di aliyê qelewbûnê de doktor, mesela me behsa qelewbûnê nekir di vî milê. Te kêm zêde te behs kir, te got car carna hinek ewamil hene dihêle ku ew qelewbûn yek jê ye. Lê ti taybet wekî doktor di alî şîretên ji bo qelewbûnê ti şîretnî çawa dide? Mesela qelewbûn ne tenê sikerî û xida, dereqî û nexweşiyên cuda. Bêtir jî bi xwe re tîne. Ti şîretnî çawa ji bo kesê lê nemiqate? Mesela qelewbûnê gelek caran nexweş dibê bi meet û xidê bi mir heye. Nisba herî bêtir ji eşxasê ku wezna wa zêde yê xidê bi war tune ye. Bes em rebit dikin bi îtîbar nisba qelewbûnê bêtir Fe em rebit dikin bi xiddê re, fe em îtîbar dikin em nisba xiddê gelkî bêtir e. Bi xwe ne wilo yî. Nisba qelewbûnê bêtir fe em gelekî rebit dikin em wela wezn zêde yî me'dû ekîd xiddê heyî. Qelewbûn gelekî darc bi şekilkî xeyalî ser mistewa alemê gişî bes ne bes ser mistewa miletê me. Di vir bi rastî gava em bixwazin şîretkê bikin di Daîmen nexweşê ku wezna wî zêde yî, daîmen li hela a herî serî diger. Eno çilo ez ê wezna xwe zû bi zû daxim. Ev xwe ne wilo yî. Çilo wezna te hêdî hêdî zêde bû, hêdî hêdî wezna te dakeve. Bes îtîmad li vir ser dermana tenê nake. Yanî muftered eno nîzama qîzaî hebe, muftered eno spor hebe. Wextê ku min bixwazin dermanên hene alemî yên FDA stand yanî Food and Drug Association yanî Terxîsek Cemîyet el-Gîza û Taam el-Amerîkîyê standî dikare derman hin ser mistewa alemê dikare îstîmal bike bê ku tedawî hebe. Fe divê nîzama gîzayî hebe, muftered eno kemiyatê xwarinê ne gelek bin û xasen di nefsa wecbê de, muftered eno nisba neşewiyate ne gelek be, xwarina êvarî ne zêde be, yanî piştî xwarinê mirom başerten di cî de ranezê. Mesela sporê muftered eno yewmîyen elel eqel nîv saet riyada hebe ew meş hebe. Me got xastan yani heta lew mucerred meş bijî tu mişketinê. Yani mucerred eno piçkî laş bimeşe tu mişketinê. Mesela dermana gelek derman hene ji bo mesela qelewbûnê. Ana bûyî bûyî wek modelekê yani xastan ana fetra dawî yani dicak alemî mezinê ser mesela derziyê qelewbûnê. Yani ana derziyên hene hey cemtel Monjaro mesela Monjaro Yek ji derziyê ana haliyen di cak mezin çêkiriye ev ê heqin teht cildî yanî isbuîyen derzî ki dihêlê hêdî hêdî wezn dakev ez nabêm ev derziyana ne baş in ev derziyana baş in û alemiyen murexes in terxîs dindin û netacê alemî gelkî baş in welakin ev til helekê gelkî seriye digere me got vê hemiyê hebe Divê spor hebe û mumkin e mero dermana lê zêde bike. Belê. Em werin beşê herî giring doktor. Mesela te behsa dermana kir taybet bi rastî ev bi xwe mijara herî giring e ku îro min xwest ez balê bikişînim ser. Di nav civaka me de mixabin derman pir belav bûne. Belkî mesadirê wan, cihê wan ne xuyayî be jî mechûl be û mixabin civaka me jî pê bawer dike û pê ve diçe. Mesela dermanekî dibêjin heye tu vexwe nexweşiya sikerî cim te namîne. Tu filan dermanî vexwe nexweşiya xidê li cim te namîne. Û mesela berî naverê min û te jî me hinekî nîqaş kir te got şerabek heye tê vexwe Ew şeraba hanê çend santîma te dirêj dike rixmî ku belkî emrê te êdî derfet tune ye ku tu jê pêv te dirêj bibe. Ev tiştê hanê ku di nav civakê de bela bibe çi xweysî xeteriya wê heye û ji tiştê ku tu bi xwe jî wekî doktor tu şîret li nexweşê xwe û bînera jî bike ku di wî milê hanê yan jî vî dermanê hanê bi kar neyne ji ber ku xeteriya wî heye. Bi rastî ev moduaya xwe xwestin di nav miletê me de gelekî gelek e. Zan çima ji ber ku a pêşî Gava ku melûmatên tibbî ji şexsekî de dikevin esasen ne di mecalê tibbî de ye. Ev yek. A di dua. Her nexweşik ji êdir dibêje. Yani îro me dermanek da te mesela ji bo dûrî te mesela ji bo sik kerî te ser fêde kir ne mana te wê hevala te wê ser fêde bike. Bes li esef nexweş dibêje mesela wala ev derman filan kes da me min gelkî fêde ser kir. Te wî nexweşî îstimal kir wî ji êdir got êdin ji êdir got ev yek. A didwa mesela wesail tewasul îctîmaî. Yani Facebook Ew bûye mesdera tibbî ji miletê me re û ev ne rast e. Yanî ana berî niha me nîqaş kir ser mesela dermanê dirêjbûnê. Yanî ev alem dibên dibê dermanê zerafê. Leno ew navê ercîfî te elbak dermanê sûretê zerafê ser e. Dibê ji umrê 22 sal û 23 sala re ji bo dirêjbûnê. Yanî ev ya karîseyê di heqê tib de. Gava gihestiyê însan Di emrê 18 sala tê girtin. Çilo di emrê 22 sala tê dirêj bibe di riya dermanekî esasen û biha û bihayî û yek jê kêr dibêje û yek suretê ji ê dir dişîne û bi şekilkî bela bûyî di nav miletê me bi şekilkî netebîî û tê firotin bi şekilkî netebîî me'nû bihayî. Yanî îro tu dermankî sikerî datîne Piçkî bihayê nexweş dibe te pişta min şikenan bi vî dermanî. Fî hîn ew nexweş nefsa wî dir wî dermanê han ji lawkê xwe digire ew ji keçika xwe digire û emrê keçika wî 22 sal. Yani ev mewduaya min el muftered istişara tıbbiye hebe. Yani ya ema em naxwazin ji doktorê xwe bipirsin. Ew em dixwazin em xwe mualece bikin bêg em herin ji doktor bipirsin. Û ya ema fe'len cehlek tibbî heye ji nahiya mutabe'ê. Yanî berî fetrakê sefhakê daxistibû eno el îlac şafî min sikerî. Navê dermankê daxistibû ew dermaneya yanî 50 şerîkê Sûrî vî dermanî întac dikin. Û ew dermaneya sivik gelekî û fêdayê eslan sikerî gelkî kêm. Rabûm min te'lîq kir min got ev dermaneya marûfî jî Ev heyî zêdî 20 sal e. Ev dermanê esasen fêde nake yenî. Yanî go reqema şekir 150 bi 160 bi mumkin e şekir daxe bes. Şekir 100 re nikar şekir jî daxe. Rabû fawran blok ji mir çêkir yanî. Ji ber ku bi vê terîqê gelkî bela dibe. Fe ez temenî dikim eno ev mewduaya ew mesela derziyê tûlê. Ana derziyê tûlê felen fêdayê gelekî heyî. Bes ne ji her kesî ye. Yanî îro em bêjin nimûwa zarokê min ser muxetetê nimû li gor tûla bav û dê nimûwa we tebîî. Ew de ziyana mumkin fêde li wan nekir. Yana menê menê yanî gerek di vê helê zarê doktora kişa dirêj ban. Leno wê wê filan kes ji mir lêxe ez ji te bim kerem bikiş te vê derziyê bilayê xwe. Yanî em bela dikin û bi nefs الوقت millet jî dawê li me dike ge em bela bikin. Yanî mesela derziyê tolê gelkî fêde dike wextê ge hacet hebe. Yanî gava ge şexsek zarok tê cem te tol gelekî kêm e te tehîla hormon nimû xwest te dît hormon nimû li bayî gelekî kêm e te derziya tolê dayî wê gelkî fêde lê bike. Bes ema te zarokek tebîî anî te derziya tolê dayî mumkin e piçkî fêde lê bike mumkin e fêde lê neke yekcar. Belê. Asisiya em bêjin meselen ev zaroka ya fiqir dem pê rê. Te derziya tûrê dayî fêde lê nake. Divê tu fiqir dem pêşî mualece bikî. Ev zaroka ya xidê pê rê. Betîbar meqala xidê kir. Yani zemanê xwe nexweşkî hat cemij ji Kobanê bû. Emr 8 sal bû. Tûla wî a 3 sala bû. Hatiye daw dike yani dibêj bo xwedê derziya bi lawkê felen gelkî kim bûye. Tehîce çêkir ku va xidê pêrî. Te xidê mualece kir bêgi ti tişkî mualece bike ev zarokaya bilî çi hêdê dî tûla wî zêde. Taban tê tê tiştina pêr bidê dê negit nadê tê yani tê tiştina pêr bidê ji bo xatirê gi tiştê lê çûyî lê vegir. Bes eno bes mucered te dermanê xidê dayê tûl zêde bû. Fe ev mewduaya gelekî di nav miletê me de bela bûye û bi rastî gelekî tehda wê heye. Û tehda berî her tiştî tehda iqtisadî, berî her tiştî tehda nefsî tê de heye. Te ev derman istimal kir, te feyde nekir. Asisiya tehda heta sihetê de heye. Yanî ev nexweşeya çilo do şekrî gelkî qenc bû, çilo îro li te vegiriya giva şekrî 500 e. Te dermanê xwe xeyirandî, erê wela ev dermanê ser Facebookê dît gotin gelkî qenc me ê te sekina me ev derman istimal kir. Yani ev gelekî tedawî heye û temenî dikim eno pêşî mero pirsa xwe ji doktorê xwe bike berî ki mero bifikir ge derman wilo istimal bike. Belê. Gelekî spas dikim doktor ji bo piştgiriya te. Saeta te jî xweş be. Cihê spasiyê bê guman ku doktor derkeve yekser bibêje filan derman baş e filan ne baş e. Rixmî ku mixabin hin pijîşk û doktor jî hene van tiştê hanê ji xwe re jî bikar tînin ji bo sûda xwe yî madî. Hin hene wisa bikar tînin û hin hene jî mîna te şîret dikin ku ev dermanê buha neyên bikaranîn, hêdî hêdî gav bi gav bi doktorê xwe re bimeşin ta ku nexweşî rê li pêşiyayê bigirtin. Dubare spasiya te dikim ji bo beşdariya te, saeta te xweş be. Gelekî spas dikim. Bînerê me ji xwe em diçin li dosya xwe yê çand temaşe dikin. Bi dosya xwe yê çand jî bernameya xwe bi dawî dikin, ji bo we dibêjin hûn her şad û bextewar bin. Ez aşiq bûm wê çavkilê bîna embero reng simbilê.